Ez li ser rêyeke bêdeng û lal im, wek qulingê birîndar ji refan mabim, ji kê re van hestê xwe qal bikim ku derdê vê xerîbiyê ez kal kirim. Ne tenê sal, me, hefte û roj jî dem diherike mîna çem û kanî. Temen derbas dibe bê tu bizanî kul û derdê xerîbiyê ez kirime vî halî. Kul û derdê xerîbiyê ez kirime vî halî. Êvara we ser xêrê be temaşevanên hêja. Ez Mesûd Birûkî pêşkêşvanê bernama Dîwana Roman û Helbestan pêşberî we temaşevanên ezîz im. Di vê xeleka îro de ez ê bi kurtî dereqa rewşenbîrê me Nemir Cerdoyê Esed bikim, li gorî derfet, îmkan yek du helbestên Nemir pêşkêşî we temaşevanên ezîz bikim. Û her wisa Çi peyamê we hebin hûn dikarin li ser malpera Berbang TV binivîsin, bi kurtî em ê kêfxweş bibin. Lê ji bîr nekin jî bibin aboneyê Berbang TV wekî em bikaribin zêde xizmeta we temaşevanên ezîz de bin. Di vê xeleka îro de Du mêvanê min rêzdar, helbestvanên qedirbilind, mêvanê bernama me ne û helbestvana hêja Seyrana Cellat û kekê min ê hêja Siyabend. Hevalê Rêjîn Kerem ke her du mêvanê me derxe ser ekrana Berbang TV. Êvar baş kekê Şevan. Êvar baş, silav û rêz mamoste. Ser çavê min, ser serê min. Çawan in, baş in? Spas dikim. Tu çawan î? Baş î? Sax bî gelek spas. Min hûn dîtin ez hê baş bûm, gelekî kêfxweş bûm. Disa jî em serê me, ser çavê me. Xêr hatî bernama me. Tevî xêrê bî serkeftin mamoste. Gelek spas. Spas bo we jî. Kerem ke xwe bide nasîn kekê Şevan bo temaşevanê me. Mamoste ez a 1979 bajarê Qersê navçeya Qamûşanê gundê Odekoyê hatime dinyayê dayik bûme. Di bîstana seratayê ya navîn û ya dawî min welat xilas kir. Min zanîngeh jî bajarê Meletî xilas kir. Wê şûnda ez niha jiyana xwe bajarê Edirnê didomînim li vê derê me. Belê. Û me xwest pirsyarê bikim gelo helbestvanî çawa cem we çêbû? We çawa dest bi helbestvaniyê kirin? Dikarin hinekî li ser helbest nivîsandinê fikirê xwe zelal bikin? Mamoste bi rastî ez zarok bûm min helbest dixwandin. Zimanê biyaniya ne zimanê kurdî wê çaxê zimanê akademîk cem me zêde tune bû. Em dibistanê tirka de diman me wira dixand. Lê min wê çaxê helbest dixandin dibistanê de ez bûm yekem xandinê de. Wê şûnda em mezin bûn min ehatim lîseyê dibistana navîn ya dawî wê şûnda Min tema zimanê dayikê hilda û ez ketim kûrahiya zimanê kurdî min zaningehê da pirtûka mamoste rehmetî Mehmet Uzun Tarî mîna mirinê ronî mîna evînê min wê va dest pê kir kurdî xandin û nivîsandin. Alîkî da ferhenga min destê min da û alîkî da romana min. Min wî karê xwe hêdî hêdî pêş xist. Guhê min hebû yê helbesta yê strana. Wê şûnda min got bes e tirkî, bes e îxanetî ez ê bizivirim sem zimanê dayikê. Min pêşiya nivîsandinê min dişopan helbestvanê hêja, min helbestê hana dixand. Hê jî wisa ne. Ji nivîsandinê bêtir ez dixwînim. Xandin pir lazim e, kêmasiyê me pir in. Merî ku nexwîne nikare binivîse mamoste. Wî karî dewam kir, eva sê çar sal e jî ez hêdî hêdî dinivîsim. Edem em Kurd gelek cara bi zimanê biyanî yanî kutabxanê wan de em gelekî serkeftî bi zimanê biyanî xwendinê xwe pêş dixin. We kingî dest bi helbest nivîsandinê kir Kekê Şeban? Mamoste nêzîkî sê çar sal e. Belê. Yani ez dinivîsim û tomar dikim. Beriya wê ya hebûn min tomar nedikirin. Min bi xan dihîşt wê şûnda min xwe xwe re got yani min got ez îxanetî vî zimanê xwe nakim xizmetê ez ê bikim. Helbestê jî ez ê binivîsim bi ziman zimanê şîrîn em wisa devam bikin. Ez tiştekî din jî dixwazim bikim mamoste xwişka Seyran tu ji xêr hatî ser çavê min re hatî. Slav rêz ji ba. Xwişka Seyran tu xêr hatî. Ez derengî mam pirsgirêk çêbû. Slavê xwe taybet didim wa gişka biborin wekî min navber wada ji bo min. Ser sera ser çava hatî xwişka Seyran. Ser serê min ser serê min dubare xêr hatî xwişka min. Spasdarim. Hûn jî bi xêr hatine. Sax bî gelek spas. Bele. Xwişka Seyran dubare hûn xêr hatine bernama me û eger ew dibe kerem bikin xwe bidin nasîn bo temaşevanê me. Destpêkê de bila hevalê hêja helbestvan helbestvanê birêz Siyabend gilî xata wî bîne paşê ez ê derbasî yanî derbasî min bim. Kerem ke kekê Şeban. Carna qut dibe min tam fehm nekir ez helbestekî bixwînim barike min wisa rast fehm kir ne wisa. Bel, eger helbestê we berdest hene kerem kin helbestekî bo temaşevanê me û me bixwîne. Erê mamoste dibe mamoste eva helbesta min ez hikayeta wî ya bêjim birîna me êşa dilê me û ya ne sax cî ku heftê çar ferman dîtiye ji bo Êzidiya ji bo Şengalê min nivîsiye. Ez wêya bixwînim. Kerem. Hey wax xebera reş min bihîst. Birakuj ketiye di nav dilê xoşevîst. Çima ker û lal in oldar û zanîst. Dîsa mirin, dîsa Şengal. Ji dil tê ev feryad û fîgan ketime di nav qîr û qetran. Agir dibare van rojê cejnan dîsa mirin dîsa Şengal. Dîsa dubare dike reş dîrok weke Kerkûk û Duhok. Hîn sax nebû birîna Qamişlok dîsa mirin dîsa Şengal. Rabin ji xewa şîrîn û xefletê Dest hev bigirin nekin îxanetê. Heyfa Şengelê Şengalê nekin bêbextiyê. Dîsa mirin dîsa Şengal. Dîsa mirin dîsa Şengal. Destê te sax be rastên. Sax bî mamoste spas. 72 74 ferman hatine serê me de ewa jî birîneke kûr e rastên. Dest xweş bin. Bi rastî kula me gişkan e. Niha ez ê vegerime cem xwişka me Seyrana Celal kerem ke xwişka Seyran dubare xêr hatî xwe bide nasîn û em godariya we dikin. Spasdar im hevalê hêja bi rastî min ha qasda xwe daye nasîn bi rastî tiştekî zêde kim bûme ji dayika xwe bûme Ermenîstanê sala 1979 gundê Samusavanê herêma Eşterekê lê çawa hûn zanin eslê xwe va em serhedî ne ji Vanê gundê Yarimkayê sala 1015 hejdan tevî çar êlê çar êlan em koçber bûne li Ermenistanê em jî bi xwe jî êla Zuqirya ne êla Cangîr Axa ev dibistana Ermeniya xwe li kuta kiriye. Niha Niha li Rewanê dimîne. Na, li bajêr de em najîn, em yanî gundê Axbaranê de dijîn, gundê Ermeniyayê. Serçavan. Ez rastîn ez xwe bîra rewanê dikim çimkî ez xwe jî xelqê rewanê me. 11 salî bûm ji rewanê derket me û axa bav û kalê min e. Yani ez dixwazim rojek ji roja vegerme warê kal û bavê xwe bibînim piştî salên dûr û dirêj. Eger helbestê we berdest amade ne kerem kin helbestekî bo me û temaşevanê me bixwînin. Ser çava ez ê helbestê xwe diyarî temaşevanan û mêvan temam bikim. Welatê min î Kurdistan. Ez ê emrê xwe diyarî te kim. Bê te jiyana min pûç û betal e. Her tenê bibînim ev azadiya te, şeng û şoxa keç û bûkên te. Xwedê bistîne ruhê min bo te. Min ê vexwara av ji kaniyê te. Bikira seyrenga mêşk çîmanê te. Bi her du mila va te hembêz kira. Dax kira dil cegirê dijmin neyara. Bila hema wê gavê ez bimiraman. Heywax welato, welatê min. Bûyî xewn û xeyal tu ji bo min. Kul û kesera dil û cergê min. Evînekî qedexe yî ji bo gelê min. Tu birîna nekevgirtî yî bo dilê min. Welatê min, emr û jiyana min. Sebir sekanî bêhn û boxsa min. Hey welato, eşq û hêza dilê min. Kenê dev lêvanî tu hesreta min. Xewna min ê şev rojanî welatê min. Melhem bijîşkî ji bo ruhê birîndar. Zengînê zêdetirî ji bo keça ser hetê har. Bila ez li axa me de bibama cotkar û şivan. Nan pars kira min li ber kolan û beryan. Ez qurbana te, evîna min dayî Kurdistan. Disa jî her welat axîna welat e. Yani her nava roka Sihet xweş, pênûs bihêz. Gelekî razî me jî. Xwişka Seyla min dît û ve pirtûka we bi navê Dilê Hejar derketiye pîroz dikim û serkeftinê dixwazim. Gelo çima Dilê Hejar? Dikarin hinekî naverok û dereqa pirtûka xwe bi kurtî me û temaşevana re bêjin. Şirove bikin. Bi rastî min galavê xwe ewil bi zimanê ermenî avêtiye di edebiyetê de. Di salê xwe de dest pê kiriye helbestan lê hate demekî gava ez qut bûm yanî min 15 sal navber da. Lê ev helbest hest dil û ruhê min de nedimirî. Dîsa jî min gotiye wekî bi daxwaziya dayika xwe, keça xwe û gelek heval hogir jî didîtim wekî efrandin bal min çê dibe. Ez dîsa min de pênûsa xwe ez çawa dibêjim pênûsa xwe yê tozgirtî. Min gava avêtibû qulçekî min dîsa hilgirt destê xwe. Lê êdî min got ez ê binivîsim bi zimanê dayîkê. Ber xemgîniyê bi rastî helbesta min ewil ber xemgîniyê walidiye min nivîsiye bi zimanê kurdî û navê helbesta min Dilê Hejar. Qisa jî pirtûka min bi nav bû ser helbesta min yanî navê helbesta min ewil. Lê çawa hûn zanin di nav em bê welat in. Yanî pirsgirêkê me gelek in. Pirsgirêkê jina gelek in nav gelê me de. Bila min biborin çi heye ez ev dibêjim. Heyanî evîn jî qedexe ye. Heyanî jiyana me jî gelekî zor û zehmet dimeşe. Loma min helbe pirtûka xwe bi nav kir Dilê Hejar. Ez bawerim yanî min soz daye mamostekî hêja wekî ez êdî ez ê dilşad binivîsim. Yanî çi qasî wê bal min lez bê. Bele. Dubare careke di pîroz dikim serkeftinê dixwazim. Çawa we got hûn di maleke em bêjin nav û deng û her wisa ji maleke rewşenbîr gelo tesîra dayikê li ser we çi ye? Yani dikarin bele kerem bikin. Tesîra dayikê pir pir e ser min. Yanî min perwerde yanî ber bi mirov hizî. Mirov hiziyê welat parwar bûnê ez bi dayika xwe perwerde bûme. Min bê dayika xwe nas kiriye rewşenbîran, şoreşgeran, gelek gelek mirovan. Lê ev çiqasî dayik min fêr kira lê kar û xebat ji min dixwast. Yanî digot tu gerekî bi xwe xwêdana xwe paqij birêjînî. Gava min diafirand bi kurd kurdî dinivîsî dayika min texmîn kiribû weke ez dinivîs yanî difikirim bi ermenî. Bi rastî jî wisa bû. Min difikirî bi ermenî dinivîsî bi kurdî. Lê saya serê çawa hûn zanin ez jî pêşkêşvanî yanî pê profesya xwe ez pêşkêşvanê nînim lê wisa bû wekî ez bûm pêşkêşvan. Saya serê dengbêj TV ez bûm pêşkêşvan û min gelek pirtûkê kurdî xwend. Dest wê jî îdî ez difikirim bi kurdî. Niha gava ez dixwazim bifikirim bi ermenî çawa mejê min qut dibe. Carna min re hevalê min dibêjin hevalê min ermenî te çima dîsa nanivîsî bi ermenî ez dibêjim zimanê ermeniyê de haqasî peyvê bedev tune çiqa kurdî de. Tesîra malbatê pir pir ser min e. Lê ez bi xwe jî gelekî dixebitim, xebitîme û hê ez gelekî dixebitim. Belê. Û na ez bawer im me ta Hinara Tajdîn jî me temaşe dike û silav û hurmetê me jê re û canê sax emrê dirêj dixwazim û tême destê me ta xwe jî. Ez bawer im rojê pêş de wek bi mêvanê bernama me jî ez ê naka vegerime cem kekê Siyabend. Devê ewka mîkrofona xwe veke girtiye mîkrofona te. Zehmet na mîkro te girtiye. Dengê min tê niha? Kekê Şaban mîkro te girtiye Ezîz. Wisa. Dengê min niha tê? Tamam mamoste, barika bû. Evet, baş e. Kekê Şaban. Mamoste ez Kerem ke bêje ez godariya we dikim. Kerem ke. Ez ez jî meta Henara Tajîn wera silav dikim. Diçim destê ya destê ya paş dikim. Em pir hez dikin. Helbest min saya wê de jî pir hez kir. Helbest jî pir xweş in. Min dixwast pirtûkek ji min re bişîne. Min gelek pirtûk kirîn. İnşallah ya xwişka xwe Seyran û ya meta Henara dê ona jî dixwazim bi îmze. Mamoste em hinekî dorê İnşallah. Mamoste hûn ê bixwînin barike dor ya we ye. Helbestekî em dixwazin hûn bixwînin. Rastîn wek berê de jî bernameyên destpêkê de jî ez ê îro dîsa dereqa rewşenbîrekî me nemir Cerdoyê Esed dereqa wî bi kurtî bixwînim û yek du helbestê wî li gorî derfet pêşkêşê we temaşevanên ezîz jî bikim. Cerdoyê Esed helbestvan û folklorîst, werger û hîmdarê şanoya kurdî û ya gelêrî ya Gurcistanê bû. Duyê Gulanê sala 1929 li gundê Sabûnçiyê nehiya Telînê ser Rewanê li Ermenistanê di nav malbateke Kurdên Êzdî de diya xwe de bûye. Cerdoyê Esed Înstîtuya Pedagogiyê bi navê Xaçatûr Abovyan li Rewanê kuta kiriye. Cara ewlîn ew di sala 1943 bi nivîsara helbest dest bi nivîsandina helbestan kiriye û di sala 1954 an pirtûka dersên edebiyata kurmancî bona zarokên koma çaran hatiye weşandinê. Temamiya nivîsarên wî zêdetir li ser motîva evîndariyê, welatheziyê û tebiyetê ye. Hostatiya wî ya li ser ziman û folklora kurdî, Zanebûna dîroka kurdî di berhemê wî de bi awayekî delal têne ber çavan. Efrandinê nemir Cerdoyê Esed di berhevokê wî almanaxên bi zimanê rûsî, gurcî, ermenî, azerî wisa jî kurdiya kurmancî a latînî hatine çapkirinê. Nemir di gel karê xwe yê edebiyatê ew her wisa bi karê radyo û şanoyê re mijûl bû. Bi tevî çend heval û bineliyên Kurdên. Gurcistanê di sala 1978 koma şanogeriyê li bajarê Tîblîsê daye damezrandinê. Nemir Cerdoyê Esed di sala di 26 Îlonê 1993 salê li bajarê Tîblîsê çûye ser dilovaniya Xwedê. Rehma Xwedê lê be û ciyê wî behişta dinê be. Ez ê niha helbesteke nemir ya evînî bixwînim. Ez im naza te. Ez im naza te, tembûr û saza te. Ji Xwedê Teala meyaz im bo te. Ez Kurdistan im, nûr û şemal im, dest neheqiyê de ez kur dinalim. Ez bûka dal im, ez dayika zal im. Zîn im, dinalim, xec im, dizarim. Ez im naza te, tembûr û saza te, navêm Kurdistan, Kurd im bêbistan. Xezala çiya me, teyr im hewa me, şêrê geliya me, ez im naza te, ez naza te me. Ez Kurdistan im, nûr û şemal im, destê neheqiyê de ez kur dinalim. Destê neheqiyê de ez kur dinalim. Eva jî helbesteke helbestvanê nemir Cerdoyê Esed bû û ez hêvîdar im bi dilê we û temaşevan bûm. Ez ê Sihet xweş mamoste. Spas dikim. Sihet xweş bila cêwan gul û nûr be saya serê wan em maşê xwe pêş de bavêjin. Nimûneyê pir hêja ji bo me pey xwe hiştine. Em gerekê nekir bidin wan kesa, wan rewşenbîra kê ku ev rêj daye pêşiya me. Bi rastî çandeke dewlemend bo me û nifşên dû me re hiştine. Çawa we got rehma Xwedê li wan be cihê wan cinet be. Xwişka Seydan em careke dê vedigerine cem we de eger hûn dikarin hinekî dereqa helbest helbestê xwe de û çawa we dest bi helbest nivîsandinê kir kerem ke hinekî zêde li ser fikirê xwe zelal bikin. Destpêkê de hema 13 saliya xwe de ez dibêjim çawa min dest pê kir helbest nivîsar. Yanî malbata me de bi rastî jî dê bavê min jî xwendîne min her dem bi dît wekî pirtûk destê wan dane ber bi xwendinê wana pir yanî hezkirina wan gelek bû wisa jî bandor hiştine ser me wekî em gerekî bixwînin baş fêrî hînbûn yan hîn bûn baş hîn bûn. Êdî gava ez derbasî dibistanê bûm ez bûm 13 salî gelekî min edebiyata Ermeniya edebiyat zimanê Ermeniya ez bi rastî ne pesne lê baş fêr dibûm. Mamosta min bi zimanê Ermenî ew jî bi xwe gelek wî milet hez bû. Gelek milet hez bû. Û digote min yanî digote min tê bibî keçekî kêrhetî di nav netewa xwe de. Min rokî gotarekî nivîsî bi rastî ji bo Bêrîtan Hêvî bi rastî 25 mehê salvegera Bêrîtan Hêvî ye ez bi rêzdarî bîr tînim. Min ser Bêrîtan Hêvî nivîsî yani min parwer milet hezbûna xwe welat parwerbûna xwe ji wan jî standiye. Û ev temamiya ber bi temamiya dibistanê ev gotara me xwend û got ê bibî gelekî milethezek pir mezin. Gava ji bo welatê wana di dersê welatê derbas dibûn yanî şirove dikir min bixa difikirîm gelo çima welatê me tune ye? Gelo çima di nav civaka me de haqas pirsgirêk hene? Gelo çima jinê me keçê me naxwînin? Gelo çima keçê me zû dizewicînin? Gelekî min ev pirsgirêkana global didît yanî êş dida min. Wisa min pênûs bû heval hevalê min. Ez dibêjim pênûs hevalê hevalê min heval çi heval hevalê yan hevala ferq tune ye. Ez xwedê razî me wekî mirovên baş ser rêca min hene yanî li rex min in û qewatê didine min hêz û qîmet didine min. Lê pênûsa min hevalê min herî herî bila min bibûn hevalê min herî binêz e. Yanî min nivîsiye jî gava. Bi tevayî temamî min nas dike. Çawa ez heme wisa min hez dike. Wisa min rêca yanî ber êşa welat, ber pirsgirêkê civakê min pênûs ça bû zar zimanê min. Wisa dest pê kir rêca edebiyatê kir. Selam. Di nava kurta helbesteke xwe de te behsa pênûsê kir, pênûsê wek bi çekek. Biborin ez dengê we guhdar nakim baş. Dengê min aha baş tê we? Na. Erê mamoste dengê te baş tê min. Ez ez derkevim dîsa warim dibe. Belê. Car heye li divek li rewanê jî yanî car heye mêva mêvanê me li roj rojavayê welatê me beşdarî bernameyê dibin car heye înternet hinekî disekine yanî derengî dikeve. Belê. Carna disekine mamoste rast e. Belê. Giran tê. Belê. Kekê min dixwest hinekî dereqa helbestên Kurdî yên klasîk û yên azad hûn dikarî hinekî dere li ser helbestên Kurdî yê kevna wek Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî, yanî rehmetî Cegerxûn Seydayê Cegerxûnekî din li ser wana helbestên kevn û yên nû fikirê xwe zelal bikin kerem kin. Deng dengê me niha tê Mamoste min Ez ê baş tam fem nekir. Belê. Ez ê paşê vegerima cem we de kekê Siyar. Kerem kir. Ez ê biçima cem ew ka min nîvcî mabû. Xwişka Seyran bi kurte helbesteke xwe de hûn pênûsa xwe wek çeka xwe bi kar tînin. Hûn dikarin li ser viya gelo kesek heye ku dilê we hêlavî yanî jî bo çi pênûsa xwe hûn wek çek bi kar tînin? Kerem kin. Pênûsa min yanî min ev helbesta min hema ser Rûpela pirtûka min ewlin hatiye neşik çapbûnê. Yani ev çarîna dawiyê ye. Çeka destê min pênûse rexne dike natirse ez im agir û pêtî dişewît min bi cerg. Yani pênûsa min wê bibe qelemê qelema de çavê neyar. Yani rewşanbîr pênûsa xwe wek çek dikare ber bi neyara bi kar bîne. Em dikarin yanî pirs carna pirs didin helbestvan yan nivîskar civakê te dikarin guhartinekî çê bikin ez ê bêjim e. Yanî dikarin bibin rêveberekî pir baş, rast û ya herî girîng nivîskar gerekê pênûsa xwe pêk bînin ji bo rastiyê. Yanî bin hukmê ez bi xwe dibêjim bin hukmê tu kesekî bin zurna tu kesekî bila nereqisin. Yanî zirarê bila pênûsa wan pênûsa xwe zirarê nedin netewe. Bele. Rola keça jina Kurd çawa dibînî niha? Tu we helbesteke xwe de jî bi navê dîsa min çend cara xwendiye bi rastî li ser em bêjin tesîra wan welatê zeftkar li ser jiyana em bêjin keç û jinê Kurd çawa xwe xemilandinê yanî nava helbestê xwe de bi kar tîne ew helbesta bi navê dîsa. Dikarî hinek li ser wî fikirê xwe zelal bikî. Yanî ji eger ew helbest ber dest amade ye kerem kin bixwînin bo me û temaşevanê. Erê, pirtûka min da çap bûye, dîsa ew helbestekî min helbesta azaye biburin ez niha rûpel bibînim. Navberê de bira birêz Siyabend bixwanda het a min dît. Bele. Aha min dît. Biborin min min benda min man. Dîsa. Dîsa îro tu ketî bîra min. Gava dikevî bîra min xwîn diherike ji dilê min. Her dam, her dem, her cî fikr û xeyalê min dayî. Bê îsa te deşt min berda, rica dikim were rehmê. Dil û xeyalê min da jî derê. Bîranîn, hisret, ev kul û keser e. Biborin bawerim wa ji bo dereqa vê helbestê bû hûn bibêjin. Belê. Û yek ew helbest yek jî helbesta pêpesê qanûna we. Em bêjin ew jî paşê eger berdest amade ve wê helbestê jî belê. Erê ew jî amade ye erê. Dîsa dîsa bîra te dikim. Her roj û her dem temamiya emrê xwe. Bej bala te dêm dîdanê te hate bîra min. Çavên te yê mîna zeytûnê naçe ji bîra min. Bînaya çavê te de min roj û şevên xwe bidîtin. Sikaya çavê te ev roya min bû. Reşkê çavê te ev ji şevê min ê tarî bû. Tu baş zanî ku reşkê çavê te ev xeyal û nexşa min bû. Helbet tu zanî çi qasî ez gele şevê hez dikim. Hez dikim ji ber wê yekê ku dev û dor ker û lal e. Dikevin peşta xeyala bîranînê hêja xemgîn de hêsir dixulxulin azad. Reşkê çavê te û şevê min tarî eynî mînanê hevdû ne. Xwezil li qoy bama çavê te de bixeniqiya mazeriya wê de. Lê nikarime, malxirabê, te dest dest xwe ji qedera min berdan. Îro jî dîsa bi xemxurî hatî bîra min. Nav stranê xwe yê hezkirî de ez te dibînim. Pirtûka xwendina romanê ya sereke tu yî. Helbesta naxwazim diyarî te kim lê nikarim. Rêjaya min tu yî. Rondika jî ji bo te dixulxulînim. Çav çawa bikim ez bîra te dikim. Te dest xwe ji min berda. Rokî rokî hêstirê min pê hêstirê xwe paqij nekir qet tu car. Gava ez mirim bila dilê te bibe gora min. Bîra te dikim. Vê dinya ronî de ronî de jî vê dinya tarîstan de jî ez ê te bîr bînim. Gelo ez tême bîra te? Na, zûva te min bîr kiriye. Bîranîn û hisret mirove dixeniqîne. Ev e qanûna emr jiyana min. Spas dengê rastî xuşka Seyran yek ji wan helbestê we ku gelekî xweşa min tê min çend cara jî xwendiye û ez hêvîdar im rast ez dûr im jî min dixwest ev pirtûka we bigihişta dest min de jî min eger pêşeroj ew îmkan çê bibe rastîn gelekî gelekî kêfa min bi wê helbestê tê yek jî ew helbesta pêpesê qanûna we ew jî eger berdest amade paşê em ê Berdest e. Ev ne neşir nebîye, ev neşir nebîye. Min van roja pirtûka min salek berê. Pêpesê qanûnê we ev ji bo Rojhilata Rojhilata Kurdistanê ji bo Jîna Emînî hatiye nivîsdarê. Pêpesê qanûnê we Ez jineke Kurd im, namûs im, şeraf im. Serqut rû vekirî, himberî dijmin im. Şera sor gevez e, xemla gerdan gez e, şemdana bi nûr e, dişxule wek hûr e. Hîcab bin linga ye, tûy ser şerîatê ye, çarşev ça kefen e, canê me alya ye. Fehş dikim me Kurda, irnûsê ferz Tirka, tune me taber te, şikest perxunya te. Dilê min bi tol û kîn, hilînim heyfa jîn, Hildim zilfeqarê, bînim li hova qirê. Binitirim ez ê bi cilê heft renge, qanûnê neyar e, pêpe sibir pê ye. Spas destê we sax be rastîn yanî helbet bele. Û ez hûn ê bên vedanek bike ez vegerime cem kekê Siyabend e. Ez wexta helbestê we dixwînim dinêrim hûn zêdetir helbestê we azad in yani serbest dinivîsin. Rast e, rast e azad serbest. Belê. Û berda jî dengbêjiyê jî dikin. Wazanim nizam dengê we dengbêjiyê re jî heye yanî ku çika dengbêjiyê jî dikin. Karin hinekî li ser dengbêjiya xwe jî û helbestê xwe jî fikirê xwe zelal bikin bo me û temaşevanê me re. Rast e mamoste rehmetî bavê min dengbêj bû. Rehma Xwedê lê be. Yê we jî min demekî stran falan digotin wê şûnda ez zivirîm ser helbesta min stran hiştin. Stranbêjê me pir in. Muzîkvanê me pir in, helbestvanê me me lazim in pirayî. Em hewceyê wana ne ji bo ya min muzîk zêde nedomand ez zivirim ser helbesta. Car carna dibêjim vê gavê min eleqa xwe muzîkê biriye tenê guhdar dikim ev e mamoste. Vê navberê de peyam tên binê ekranê de gelek heval silavê xwe me re dişînin ez jî dizdirim hana em gelek gelek spas dikin heçêk were piştgiriyê dide me peyama me re dişînin em silavê xwe dişînin gelek gelek spas mala we ava dibînim pêşberî pir e heçar alî Dünyayê de her derê heye ez dibînim maşallah. Em dubare silavê xwe dişînin gelek gelek spas. Temaşevanê me me ji bîr nakin eger hevalê rejî peyamê temaşevana bîne ser ekranê em bikarin bixwînin nêzîng we. Çawa ne? Bahara rengîn Bahara rengîn divê êvar baş xêr hatina me dike xêr hatina mêvanê we ji bo selamê Siyabend û Kara Torpak. Ez dixwazim Siyabend helbesteke dîsa bixwîne. Spas dikin ewazan kekê Siyabend wê helbestê bixwîne û Edward Süleymanov divê silav û rêz silav û hurmetê me jî kekê Edward re. Belê. Bahar can, Bahar xîzmeta min e hem jî xîzxala min e ez pir pir silavê xwe dişînim. Ew hurmetê me jî. Min min yeke dinê min xwe amade kiribû. Spas dikim. Te behsa ez bigerim helbestvaniyê kir kekê şevan. Ewa zam dengbêjî yani stranbêj helbestvan her dik jî dawiyê de hevdu girê didin. Yani dengbêj Helbest yani helbestên helbestvana dikine stran de rast e kilam dibêjin. Rast e mamoste. Helbest heye dikarî berdewam bikî jî yani hem helbest û dengbêjiya xwe jî. Kerem ke helbest dengbêjî helbestekî bo me temaşevanê me bixwîne. Dengbêjî mamoste vê gavê ez xwe amade nînim min bîra kirine ez helbestekî bixwînim. Dîsa çû Erê demeke din înşallah belkî em dikarin stranekî jî bêjin. Baş e. Eva helbesta ya evînê ye. Ev baş e. Tu ewrên baranê li esmana gujeguja te aqil ji serê min bir. Bayê te lê xist bela kir li ser min da nebarî dîsa çû. Geş nekir rûyê min sax nekir birînê min Barê giran da ser milê min, birîn kûr kir, dîsa çû. Dil bê evîn tijî kul bû, çavên hêsir rêya te kûr bû. Bi derewî min re mijûl bû, ez tenê hiştim, dîsa çû. Nebû awaz û deng, tim û tim bû kul û der. Li xwe dikir cil û berg, li paş xwe nenêrê, dîsa çû. Li paş xwe nenêrê, dîsa çû. Spas destê we sax be rastî edim wexta helbestvan dest bi helbest nivîsandinê dike gelek cara mirov ji helbestên evîndariyê dest pê dike ji evîndarî jî ez bawerim du curê car heye li ser welêt ya jî li ser eşq û evîndariyê jî mirov dinivîse tu çawa fikra xwe wisa dibînî Şevan kerem kin. Mamoste, welay rastî bêjim ez aşiqê welat im, ez birîndarê welat im, kezebxûnê welat im. Yani ez îro dibînim rastî em ser helbesta bernamê de ne kul û birînê me pir in. Ez îro dinêrim gelê Kurd Kurdî nivîsandin, xandin terk kiriye, naxwînin. Naxwazin. Bandoreke gelekî mezin ser zimanê zimanê Kurdî, çanda Kurdî ye. Kurd bêçare mane lê zincîra xwe naşkênin. Kurd çar alî de dorpêç kirine, Kurd parastina xwe zêde nikarin. Rastî eva fikra min bi xwe ye, helbest nivîsandin ez nivê pirîn ji bo parastina ziman. Yani ez dibînim rastiya me ye gelek Kurdên me henin zimanê xwe va axaftinê şerm dikin, nikarin binivîsin. Şîn û şahiyê xwe nikarin. Hêjka te xala ew kê kir, ma xala muzîkê kir. Gelek stranbêjê me hene, muzîkvanê me hene ez dibînim ser ekrana strana kulama dibêjin mîkrofonê hil didin nikarin du peyva Kurdî biaxivin. Eybeke pir mezin e, şerm e ji me re. Rastî ev ya şermezar dikim. Zimanê dayikê şirîn e. Zimanê dayikê taca serê me ye. Em ê vêya jî gorî vê em ê parastina xwe bikin. Helbest tenê çar aliyê Kurdistanê de em ê parastina xwe bikin, aliyê siyasetê de lazim e em ê bikin, aliyê çand şanoyê de, kulturê de gişkî em lazim in. Kêmasiyê me pir in. Kurd vî alî de pir jar in mamoste. Ez vî alî de ez vê mesaja xwe peyana peyama xwe dişînim. Ez rica dikim Kurdî binivîsin, Kurdî biaxivin. Kanalê YouTube ve YouTubeê vekin, helbesta bixwînin. Dikarin romana bira şaş be, bira Kurdî be. Em birçiyê zimanê xwe nin mamoste. Eva şermeke gelek giran e. Ji ber wê ez rica dikim gelî Kurd, gelî xwişk bira mezin piçûka zimanê xwe hez bikin, rêzê bine zimanê xwe. Zimanê me her tiştê me, diya me, bavê me, kal pîrê me, axa me ye. Ji bo wê ez dîsa dubare dêjim zimanê xwe xayî derîn. Peyama te gihişte guhdarvana min dixwest li ser wê gotina te jî hinekî fikrê xwe zelal bikim. Ji ber ku seba wê yekê li rewanê ez va bûm tê bîra min de yanî devokê me ya rewanê zelal bû. Niha ez van salê dawî çûme Ûrsêtê dinêrim hêdî hêdî ew ziman zeîf dibe. Gelek gotinê Ûrisî yan jî li welatê ku niha komarê ku niha dimînin zimanê wan tevî Kurdî bûye. Lê devokê me em bêjin Kurdiya me ye rewanê Kurdîke zelal heta wexta meriv Guhdariya helbestvan, nivîskarê me yê ku çûne rehma Xwedê, yê ku niha jî mane û heta cimheta me ye ku naka rewanê dimîne, ez xwe û gelek cara guhdariya wan dikim, dixwazim wan gotinê wan bîra xwe de bînim ku ji bîr nekim. Rastîn gelek gotin hene. Çawa we got niha jî li bakurê welatê me daweta de rast e stran ezber kirine daweta de stranê dibêjin lê wextê tê ser gotinê bi tirkî bi zimanekî dinê gotinê xwe dibêjin. Ewa jî rastên pêşerojê re gelekî gelekî xeternak e. Ez ê vegerime cem xwişka Seyran eger fikrê we raya we li ser çi ye wan kerem kin ser rewşa zimîn îro li welatê me deng têkşê baş nehat. Deng carna Ermenistanê jî çawa Aha. Niha dengê min tê? Belê, belê, kerem. Rast e, devoka me devoka me devoka serhediyan e. Niha ez gava helbesta dinivîsim gelek kes min re dibêjin tu peyvê biyaniya bikar yanî ferista tirka lê ez bi rastî yanî xwe naparêzim lê ez dibêjim ev peyvê me ne kê zane peyvê wan e. Ev peyvê me yanî ez peyvê rewşenbîrê Kofkasyayê bi kar tînim ji ber ku ez naxwazim peyvê wan unda be. Na ez helbestên xwe de ev peyvana ji dayika xwe, ji rewşenbîran yanî Şikoyê Hesen e, Fêrîkê Ûsiv e ez naxwazim peyvê wan hestê wan zelal unda be. Yanî ez na rih dixwazim bidim wan peyvana. Lê li vir jî zimanê me wek berê nayê parastin bi rastî jî. Ez bi dilêşî ez ê bêjim lê berê mal mal malbata me de ti carî me em neaxivîne bi zimanê biyanî. Ema peyvekî me gava xwe şaş dikir bi zimanê biyanî bi kar tanî. Dayika me dizivirî digot îjar me êdî fehm dikir. Lê niha gava ez dibînim em dibêjin aliyê nehiya û pêmbêriyanê li vir kesek bi zimanê biyanî na kesek ermenî xeber nedidan. Lê niha ez gava mêze dikim zarokê xwe re bi ermenî diaxivin ez matmayî dimînim. Ji ber wê jî ez naxwazim yanî zimanê me gelekî nazik bedew e dewlemend e em gerekî biparêzin û ez kêmasiyê min jî min carek jî gotiye kêmasiyê min jî ez wan kêmasiya dixwazim yanî saya serê neviyê xwe yanî qusûrê xwe afû bikim. Hewceye wekî em temam temam zimanê xwe biparêzin. Lê ji bo ez bêjim Bakurê bêjim rast e em rexnê erênî jî hene rexnê yanî wisa jî hene lê em baş zanin rejîma Bakurê çawa bûye. Lê heger mirov bixwaze wê biparêze zimanê xwe. Heyanî dizîka va jî dizî va jî gerekî biparêzî zimanê xwe çiqasî rejîm ne baş be. Ev gotinê min e gelekî razî me ji temaşevanan ji ber ku gelekî dost hevalan netewa me peyama me re birê dikin biborin em nikarin rêz bi rêz bixûnin lê ez tema ma silav dikim. Bira rastîn jî temaşevanê me bibirin vê carê em nikarin peyamê wan gişkî bixwînin ji ber ku kompûtera ku li ser mobîl em bernameyê pêşkêş dikin lema wê min re hinekî zehmet e teksta nêzîng ve bixwînim û bira me bibirin careke din ez ê eger helbestê we berdest amade ne Xwişka Seyran helbestekî bixwînim bernama me jî hêdî dî ber bi dawiyê tê. Kerem kin. Ez ez ê jî helbestekî evînê bixwînim. Min ev helbesta min klasîk e. Van mehê derî ez ser klasîkê dixebitim ji ber ku ez dixwazim hêla klasîkê de jî hinekî ser bikevim. Ser, Ez zanim evîn çi ye. Nasiya xwe da evînê, vekir devê birînê, dil hat dengê nalînê, baş zanim evîn çi ye. Evîn çawa kefen e, her canî xwe dalîne, ji te wê bêhn hilîne, zanim evîn pir zor e. Evîn xemla gul gulî ye, wek agira bejnê ye, hêsir çavan mêvan e, çimkî hub qedexe ye. Her dera tevî te ye, nav ser zar zimana ye, bi fîzîkî dûrî te ye, li rehva te şibiya ye. Evîn stêrka Mecnûn e, ev hisreta Leylan e, kul kesera Zînê ye, qey zindîra Memê ye. Xilfa destê Beko ye, xiyanetiya Têmûr e, ew namûsa Zerê ye, tol û kîna Seydo ye. Bela serê bendan e, him şîrîn e him tehl e, carna dibe wek lal e, kemîn xwe da dinale. Evîn ava çiya ye, dixulxule zelal e, her kes qultek vexwariye, zanim tîbû neşkestiye. Evîn hidûd sînor e, Caw û banî navber e, çemê şêlû ortê ye, zanim guman pira ye. Evîn çawa hiqyat e, baxça min e bihûşt e, tê de çêkir şalaş e, bûye qesra min û te. Evîn hespekî şê ye, evîndar ser siyar e, ber vê şiva rê ye, zanim rêcek dijwar e. Evîn kaniya zimzim e, gele paqij tiberq e, lalişa me nûran e, kêhil şînê xêr neke. Evîn şemsa bi nûr e, di teyîsê wek hûr e, keskesora heftreng e, qehremenek qeşeng e. Evîn çav sûrewê dike, cerge li me dax dike, ne hekîm ne luqman e, tune kesek melhem ke. Evîn bext û miraz e, kilamek xweş avaz e, sîmê kemen û saz e, zanim evîn pir naz e. Evîn baw û bawa şîn e, ev xezaya hêşîn e, carna dile dêşîn e, ez zanim evîn çi ye. Evîn kenê lêvan e, berdewamiya jiyan e, eşq şabûna însên e, zanim evîn pir xweş e. Rastê wisa we rastên helbestên evîndar hinekî ewa mirova stresê tîne xwarê de ça dibêjin. Destê we sax be. Ez ê vegerime cem ba Kekê Şeven. Kekê Şeven eger helbestê we jî bernama me ser helbestan e. Em zêde Mamoste dema me gelo çiqas heye ez dixwazim tu jî yekî bixwînî pey te ez yekî bixwînim helbestekî. Dibe tu amade yî em ê Belê çima na. Ez ê dîsan helbesteke evîndarî helbesta Namir Cerdoyê Esed bixwînim. Rastîn ez dixwazim her bernameyekî de li gorî derfet îmkan ew rewşenbîrê me yê ku çûne rehma Xwedê yê ku mane ku bikarin berhemê wan. Carna bîne ziman bixwînim ku em ji bîr nekin çimkî behreke bêhempa me re hiştine. Dibêjin dibêjin ku gul bedew in te gulara nakim heval. Ba lê dixe belk diwarin te gulara nakim heval. Behra belek zehf bedew e Lê cem û çem jê dikişin. Ez dixwazim ji çavê te tu car hêsir jê nebarin. Dara çînarê zef rind e, bejna te ra nakim heval. Rokê dibê darê bibirin bi bireka darbirê kal. Dibên hîv ji desta dûr e, lê dêmê te bê nûr e. Bengzemîşî hîvê nakim, leka dêmê wî qusûr e. Tu bedewî bê qusûr î, terzê ava kaniya zelal ku bi qurnawa ji tê xulîn, ew e layiqî te ra heval. Ew e layiqê te re heval. Rastî helbestên helbestvanê me nevir bi kurdîke zelal bi wan gotinên ku niha gelek care divek hinek care naynin karanîn lê ew gotinana gelekî gelekî ewka me kurda em bêjin dewlemend dikin. Ez ê vegerime cem kekê Şevendin. Kerem ke eger helbestê we berdest amade ne helbestekî Mamoste amade ye eva helbesta min ser penaberiyê nivîsiye ew zarokê ku cihê xwe da dertêne diçin dikişin derva Ewropayê Amerîkayê rê da şermezer dun pêrişan dun min ser hana dilê min şewitî bi rastî Min ser wê ya ser penaberiyê min helbestek nivîsiye ez bixwînim. Kerem ke. Diqerime şev giran giran, diherime xew giran giran. Dev ve nabin bi kêran, mirovahî firotin, kê biha kê erzan. Kê winda bû, kê sêwî man, kê têk çûn di rê de, kê ber xwe dan. Şewitî weke ar û pêt dilê dayikan, Esîman hate xwar ji qêrîna zarokan. Hêdî hêdî bela bûn li rûyê cîhan, Gelek hatin kuştin di navbera sînoran. Penaberî dijmar e, penaberî dijwar e ji ji bazara mirovan. Mirovahî dimire giran giran, mirovahî dimire giran giran. Spas mamoste. Destê we saxan. Rastîn ew ê penaberî malwêranî li ne ku her çar aliyê welatê me û her ciyekî Kurd dimîne wisa penaberî mixabin bûye ewa me de. Lê rojên rûnkayî jî pêşiya me hene. Ez bawer im sala 2023 hêdî hêdî welatê me ber bi azadiyê ve biçin. Belê. Em hêviya azadiya Kurdistanê ne mamoste. Belê. Bira mirina me hebe ger azadî welatekî azad da be. Kurdistana şêrîn da be. Dema wî jî werê lê ez bawer im yekbûn hetanî yekbûna me çênebe divek neyarê welatê me hinekî wext tengasî bine me de. Xwişka Seyrana Celal eger fikrê we li ser penaberiyê rewşa welat tiştek heye kerem bikin bêjin bo me û temaşevanê me. Mixabin penaberî bûye çawa ji bo me rê heval ev çawa boxçekî pişta me ye. Ev boxçe pişta me em koçber in welat welat digerin ez dibêjim mixabin. Ji bo wê jî hewceye rast ez dibêjim bila welat nebe xeyal. Mirov bila xeyala va rast e xeyal baş in lê bila nebe xeyal her tişt bila biqebile. Yanî ji bo wê jî hewceye em yektî bin, yekrêzî bin, wek hev bin û pêşer bi çavê eşq û ça bawarî em binêrin pêşeroja xwe. Gerekê em maşê xwe pêş de bavêjin. Çawa min nivîsiye helbestekê xwe da bes e li min, bes e li min şîn û girî îdî naka yanî min ez ber nayê bîra min lê min helbestek wisa nivîsiye. Yani ez îdî naxwazim bikim şîn û girî. Bes e li min. Em çi qasî bikin şîn û girî, em heznê xwe gerekî bêxin û pêşerojê bi çavê baş û dilê xweş binêrin. Maşê xwe sa pêş de bavêjin. Ji bo wê jî hewceyê em yekitî bin. Yani em ji bo me ji bo me bila hebe ziman, netew, niştîman. Bila her pirsê her pirsê din e îdî duyemîn in. Dibe ol be, bila min biborin dibe, bila partiya be. Em gerekî bifikirin ji bo ziman, netew, niştîman. Yekitî û yekrêzî. Gotinê min ew e, ez ê gotinê xwe dawiyê jî ji bo gelê me bêjim. Ez gelekî spasdar im ji gelê me, temeşevanan. Gelê me çawa ez herdem dibêjim, ewan hibra pênûsa min in, ewan taqeta min in. Ez hêz û qiniya ciwan distînim bi rastî. Ez netewa xwe bi kêmasiya va bi her tiştê nirx va wan hez dikim. Min cîkî jî min nirx neqişandiye heger nebe fikirê fikirê min ser de hiş û ser da min ez heqasî milet hez dim wekî wê ber bi radîkalbûnê here ev milet hez bûna min. Lê fikir û hişê min yanî dibêje wekî milet hez be lê qedrê miletê dinê jî bigire. Eger em qedrê miletêkî din negirin, em qedir nadin miletê xwe jî. Ez dawiyê de dixwazim bi helbestekî kurt giliyê xwe bînim dawî ji bo temam helbestvana ye nivîsara min yanî her helbestvan fehm bike ez çi dibêjim. Rengîniya gerdûnê nabîne her însan. Dinya cuda ye li ber çavê şaîran. Pênûs naxwemilîne pêçî her kesan. Her devekî dernaxîne xweş avazan. Her kes nikare bibe aşiq û helbestvan. Ew huner dide dibexşîne me xwedan. Tevê şîrê dayîkê dikeve rih de. Hest dibe kanî diherike xwîn de. Ev karekî taybet e, nayê fêrbûnê. Tune ye zanîngeh û dibistana wê. Xwendevan bi aliyê rep ji hilbijartî ne, her ku nikare wir bê qebûlkirinê. Yanî gotinê min wekî helbestvan hunermend ew bi aliyê xwe xwedê ve tê. Yanî bi salan em qedîm dibin. Gelekî razî me. Wisa jî spasiya xwe didime we ji bo teklîfkirinê ser bernama we gelekî dilşad im. Wisa jî ez spasiya xwe didim bi rêz helbestvanê me hêja Siyabend wisa jî we bi rêz Masûd. Zewracî me Zewracî me xuşkirin Bi hatina we em gelekî xweş bûn. Bi rastî we bernama me xemiland. Em gelekî gelekî ji we razî ne. Zew razî me. Ez ê niha jî vegerime cem Kekê Şeban. Çend deqê me mane kerem ke eger helbesteke we jî hebe bi kurtî û gotinê xwe nê dawî ji bêjin. Amade mamoste. Zemanê me kurt e ez jî ser hesreta dilê xwe li ser ala rengîn min helbesteke kurt nivîsiye wêya ez bixwînim. Qîm nakim ez te têr bibînim, bi sê rengê pîroz bixemilînim, bi dilekî bextewar te bijînim, hemêz bikim te têr bilorînim. Bibim teyrekî baz te bifirînim, Weke helbestekî te bixwînim. Geh şad bim ez geh bigrîm hemêz bikim te têr bilorînim. Bibim şivanek ji te re bifitînim weke çûkekî li ser zinara biçivîm. Li qadan li ser mila te bigerînim hemêz bikim te ez têr bilorînim. Hemêz bikim te têr bilorînim. Silav û rêz mamoste dema me hindik ma bawerim. Ez jî peyamê xwe bişînim hetî ku îro me dişopînin piştgiriyê didine me ez silav dikim gelek gelek we razî me ji bo vê derfetê jî mamoste Berbang TV û ez gelekî dubare silav dikim gelek spas. Û peyameke min peyameke min dîsa heye ez vêya jî dixwazim hevala ra bişînim. Gelê hevalan mamostê me yê ku berhemê hana henin ji kerema xwe xayî derênên venasîn bikin, bikirin, bixwînin û bela bikin. Piştgiriyê bidin ku em jî wana zêde bikin. Ser çavê min ser serê min. Spas dikim kekê Şaban bi beşdarbûna we jî em kêfxweş bûn mala we ava bûn. Temaşevanên ezîz bi vê xeleka îro jî em ber bi dawiya hatin heta xelekeke dinê bimînin di xêr û xweşiyê de. Xatirê we. Xatirê we. Silav hurmet.